Merdim merdin gelek merdin Hindek bêjin hin sazabendin Merdim merdin gelek merdin Hindek bêjin hin sazabendin Xem û xeyal wezê berdim Ji vir hatin ne bi derdim Ji vir hatin ne bi derdim Xem û xeyal wezê berdim Ji vir hatin ne bi derdim Ji vir hatin ne bi derdim. Têla sazê xwe bişidînim, ez bi saza xwe amînim. Têla saza xwe bişidînim, ez bi saza xwe amînim. Kêfa xelkê ew ez bînim, kêf û şahiyê em bibînin. Kêf û şahiyê em bibînin. Kêfa xelkê ez bînim, kêf û şahiyê em bibînin. Kêf û şahiyê em bibînin. Hindek bêjin hin sazabendin, xem û xeyal wezê berdim. Ji vir hatin ne bi derdim. Têla saza min zirave, dengekî xweş wejê rave. Têla saza min zirave, dengekî xweş wejê rave. Têla saza min zirave, dengekî xweş wejê rave. Wê li dinyayê bela be, dinya alem wê pêşa be, dinya alem wê pêşa be. Hindek bêjin hin sazabendin, xem û xeyal wezê berdim. Ji vir hatin ne bi derdim. Hindek bêjin hin sazbendin, xem û xeyal wezê berdim. Ji vir hatin ne bi derdim. Lo sazbendo tu şikir hatî ji Ermeniya. Tu bi xêr û selamet hatî. Lo sazbendo tu bi xêr hatî. Lo sazbendo tu şikir hatî ji Êrîvan. Tu bi xêr û selamet hatî. Bi vî sazî bi vî meqamî. Kêf û şehya vî welatî. Kêf û şehya vî welatî. Hindek bêjin hin sazabendin, xem û xeyal wezê berdim. Ji vir hatin ne bi derdim. Hindek bêjin hin sazabendin, xem û xeyal wezê berdim. Ji vir hatin ne bi derdim. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî min xwest vê stranê bi heyecan bêjim û ji ber ku vî tiştî jî me şaştî jî gelek kirin. Lê hûn ji min qebûl bikin. Ev ya jî ser bîranên rehmetî Aram Dikran. Navê navê vê stranê ev merdin merdin Bes wîna li ser înternetê cîn hin danîn dengbê hin dengbêjin hin sazbend in. Dengbêjin sazbend in ewlo danîn. Her du jî meqbûl in. Bes em min dixwest çi war bêjim. Evaya wir dûle nabêje bes ev wextê dibê êla têla saza min ziravê dibê tû tûlo dike ew li hiflet li Heleb li wilo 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 dikir. Hiflet heb digot têla saza min ziravê îca digot tût bi cumbişê ha. Bes ew ên dijî çawa dibêje lo sazbando tu şikur hatî yek di ber neqirînê dibêje ji Ermeniya. Di wir adî dîs duxtê dîs tikrar dike dibê lo sazbando tu şikur hatî derba dua dibêje ji Êrîvan. Eva li Hiflet Heleb lo hatibû tomarkirin yên tescîlkirin. Min çi gota ev jî tiştekî gelek balkêş e. Bi rastî min ser înternet wextê ez digeriyam yanî lê ez li ku bivînim ez li ser cîkê ketim. Taban haka hûn min dibînî ez ji we re yanî sewt û sûra ez dibêjim ez dibînim û min dibînî ez lê dixim ez distrêm yanî. Bes exlebê dengbêja yanî hûn wena nabînin sewt û sûra. Hûn kêm dibînin yanî. Hûn dibînin bi ku strane û mesela sûretek danîn ser. Îcar min ser înternet dît ev stran ha bi zat ha yanî merdim merdin gelek merdin. Min dît suret reş û spî ye û rehmetî û cumbişa di himêza wî de ye û lê dixe ne ne zindî ye ha suret e bes. Wilo mirov zane yanî yanî heflak malbatî girtî yanî ne tu bêjî dawetek mezin e. Wilo çend heval Wilo ehbabê hev in ji hevdu hez dikim hevdu rûniştin. Bes tiştê balkêş çi ye? Min ser wir danî 1957. Ez 1956 çêbûm hatim dinê. Fe manata wêna hîn berî her Êrîvanê li Qamişlê ev stran hebû bes hayê min jê tune bû wela. Ê min got qey yanî cera ewr ew kasêt dest min ket li mala Kurda difirotin sala 1982 tiştik wilo. Ê min got qey ev ev piştî çûyî Êrîvanê çêkirî. Min nizanî wela ev navê ev strana han wek gula zar û şev çi wan nav ê pirî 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 kevn in. Min ser we dirêj kir emanetê Xwedê heta carekê dîn bibin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we silav û rêz.